emi qala berhemeke Pirtûkeke helbestan bikin. Ya nivîskar û helbesvan Ferzan Roj. Emi hem Pirtûka wî û him jî helbesvan Ferzan Roj nas bikin. Reşkezî, berhemekî keziyên li ser milên xwendewandan mîna du silavên jiyanê xwe berdidim deryayê vînê û du keziyên berxwedanên li ser baskên pînpînîkên azadiyê xemilandiye. Çirûskên di agirgeha evînê de dibin pêtal û şefqa xatirxwestinên di her berbangî de xujnû ve zindî dike. Her wiha berhema reşkezî berhemekî xwe ji her birînê berdide û keserên bi baskên hêviyan re xwe li derya wêjeyê dixe. Keziyekî li ser milê evînekî ne diyar û rûkeniya rûyên hemû dildara ye. Berhema reşkezî bi hêstên azad hatiye xemilandin û herîkirina dilê her xunerî û wêjehêzî ye. Ferzan Roj li Mêrdînê gundê Barmena Girêdayê navçeya Stewrê ji dayîk bûye. Dibistana seretayî û dibistana navîn li gundê xwe xwendiye û lîseyê li navenda Mêrdînê xilas kiriye. Ferzan li zanîngeha Derya Spî beşa bazar û firotuna nawnetewiyê qedandiye û di zanîngeha Anatolyayê de beşa kargeriya heta sala dawî xwendiye. Lê ji ber hinek rewşan neqedandiye. Wekî gelek Kurdan wî jî para xwe ji zindanan girtiye û bi hinceta hinek tiştan nêzî salekî di zindanê de maye. Piştê ku hatiye berdan, di qada siyaseta Kurd de siyaset nişandiye. Lê ji ber hinek şert û mercên hatî guhertin, ew nêzî 4 saleye bi wêjeya Kurdî re eleqedar e û hewl dide ku ew jî dibe dilopek ji kaniya wêjeya Kurdî. Ferzan Roj di sala 2020 de berhemek helbestana bi navê Kolanê dilê min derxistiye. Berhema bi navê Reşkezî berhema wî ya duyemîn e û niha li ser wêjeyê xebatên xwe didomîne.